Ev gundê Beroja Quba Hecî Dayê ser serê Çiyayê Qereçoxe bi wesêta û Beroj kêlega Çiyayê Qereçoxe başûrê Qereçoxe û Beroj bingeha avakirina wê sala 1935 hatiye danîn lê hingê malê di kona de bî. Beroj gundê Nayîfê Mistefa Paşa ne ew gund ava kiriye û heta niha jî zarokê wî mewcûd in tê de Şelaşê Nayîfê Paşê, Hesênê Nayîfê Paşê, Ebêdê Îbrahîmê Paşê, dewsa boyê xwe ye koçka wî de ye û Hewasê Evdiyê Nayîfê Paşê ev mewcûd in heta niha jî li gund de ne. Û ev quba heştpî hîn bî cayê wê min gotin quba Hecî Nayîf e. Quba Nayîfê Paşa wesiyeta wê sala 1966ê hat li wê derê hatiye heqkirin. Û niho biya mezareke aîla mala Paşê hemû li wê derê tên veşartin û biya wek mezareke ew dara hîn bînin dara keçikê jê re dibêjin vêca emrê 500 sal e zêdetir e kêmtir e kes nizane jê re dibêjin dara keçikê û ba bakurê wê 500-600 metre darek hê jê re dibêjin dara kurik ew jî mezarek ya mîran e. Miriyê mîra li her du dera me de. Beroj du medrese tê de ne î'dadî û sanewî. Oda mala Paşê ya Hecî Nayîf ava kiri 57 de hemû baton û dara keçikê jê re dibêjin vêca emrê 500 sal e zêdetir e kêmtir e kes nizane jê re dibêjin dara keçikê û ba bakurê wê 500-600 metre darek hê jê re dibêjin dara kurik ew jî mezarek ya mîran e. Miriyê mîra li her du dera me de. Beroj du medrese tê de ne î'dadî û sanewî. Oda mala Paşê ya Hecî Nayîf ava kiri 57 de hemû baton û çîment û belgê niho dirêjaya wê ez bijim ser 25 metrî re. Hingê medreseyê digê medrese jî ava kir ser hesabê xwe ji gund re baton û çîment û heta niho jî mewcûd e. Li vê taliyê niho du medreseyên nimûzî jî tê ya ne yek sanewiye û ya dî î'dadiye. Beroj rêya sereke ya Sêmarga mebera Sêmarga tê re dibihore çûn û hatin beroj ji ber wê hereka wê zehf e û daîmen eşqer ser riya beroj çêdibe. Beroj em karê bêjte sînorê wê vêca sînorê wê milê rojhilatê wê girkendal e teqilbeqil e bakurê wê kaniya dirêj e Kanî Pîvazog e gundê Şerabya yê Hafizê Baz e Xerbê wê rojavayê wê sewameyê kirîna dexlê ne merkezê gel kirîna dexlê ji xwe re 500 metre dûr wan e Mêrga Mîran e Hemze Beg e. Başûrê wê başûrê arê gelek firê heta Hidîdê heta başûrê heta sînorê digî serê diye Quldîman Til Xenzîr yani aqarê wê maşallah gelek fire. Niho tişta di beroj de aîlên sakin tê de gundî dora 70 heta 80 aîla tê de hene.